Li ser vê mijarê me berê xwe bidine bajarê Hamburgê Elmanya û ji wir Hisên Çelebî lêkolîner di navenda Kurdî Swêdî de. Birêz Hisên tu bi xêr hatî vê bultenê. Dikarî hinkî behsa vê navendê bike karê wê çawa bê? Spas ji we re. Bi rastî navenda me navenda Kurdî Swêdî ya lêkolîna navendek serbixwe ye ne girêdayî ti kesan, ne girêdayî ti partiyan, ne girêdayî ti hikûmetan û ew ti reklama ji va cîheta nake. Berênberî wilo jî nakeve nakokiya bi kesa û partiya û hikûmeta re. Ev navenda Kurdî Swêdî ya lêkolînan dixwaze diyarde ê siyasî bin, ê civakî bin, ê ekonomî bin di devera kurdî de bişopîne, ji bo fêm bike bê ev mesailê hanê çawa dicerin, çawa çêdibin û li gor wilo jî hinek yanî yanî lêkolîna derxîne. Banga xwe ji xwe dişîne ji qelemê kurdî re dibêje ev navenda han ku heya ana me pir siyaset kiriye, me pir ragihandin kiriye lê di warê ramanê de bi rastî kurd di vê meselê diqelsin. Ev navenda han xwe dide xuyakirin ku ew xwediyê vê mesela hanê û dixwaze di dema yanî heya yanî ew mijara wê a dawî ew ku karibe Yanî tesîrekê di mesela kurdî de bike, karibe bibe ew jî wek te got çavdêrek ku guhertinkê têxe devera me de, di devera kurdî de ku kurd li kûdekê dijîn, di dewletê tê dijîn, yanî ew mijarê wê ne ew. Belê birêz Hisên ev fikra avakirina vê navendê çawa hat? Çi li pêşiya we çêbû ta ku hûn we vê navendê ava bikin? Bi rastî wek min got Kurd yanî ev 5-6 salê wana ji gava şoreşa Sûrî dest pê kir û beriya wê jî Kurd heme dera di kar kirine lê ew qelemê Kurdî ê zelal ê fikrê paqij ew di gelek tişta di winda bûn ê di ragihandinê di winda bûyê ê di yanî heyat Fîsboka di winda bûne. Ev navenda han ev demek çend roşenbîrê Kurd şêwira xwe bi hevdû dikin Rojane dikare bêje danûstandina bi hevdûr hebûn. Heya ku giyan vê mesela han, heya giyan vê biryana han ku vê navendê li dar xînin. Ruxseta moleta vê navendê li Swêd berê heyî, berê hatî standin. Lê tiştê ku mabû ku gava pirî mezin bê standin ku ev navenda han bê yani ragihandin bibe û Ez bêjim ku ew mijarê ku tê de ketine bi rastî mijarên pir zegîn in. Ez dawê niha tewcîh dikim, ez dawê ji xwendevana, ji temaşevana re ku li navendê vegerin bi rastî qelemên pir paqij tê de nivîsandin û fikrek pir paqij tê de heye. Belê birêz Hisên di bersiveke xwe de te got, te got armancê da ku guhertin li deverên kurdî çêbin. Gelo ew guhertin çi guhertin e? Awayên wê guhertinê çi ne ya got behs dikî? Yanî Kurd di meselakê de gelkî bi rastî lawaz in, di mesela fikrî de yanî tev ku qelem û fikra kurdî yanî yekane hene. Lê ev kesê han windayî ne, kesê han belawela ne. Ev navenda han gava ku va qelema, va fikra, va kesa bide hevdû, kare bide hevdû, bi rastî wê bibe tiştekî pir zengîn, kare yanî rolek wê, bandorek wê di siyaseta kurdî de hebe. Ev navenda han dixwaze guhertinkê yanî bibe wek merceîk ji ji siyaseta kurdî re, civaka kurdî re. Kurd heme Yanî binarin bê ev navenda han çi jê derdikeve, ew xwe daxwestin xwestin jî heye ku heme jî tê di binivîsîn, heme tê di musaheme bikin, yanî heme bi hesab bikin a xwe. Gava ku tiştekî wilo di nav kurda de hebe, gava wilo mercîî di nav kurda de hebe, em heme karin xwe lê bigirin, em heme karin wê çaxê em karin guhertinekê têxin devera xwe, têxin fikra kurdî de ku heya ana heme belawaye, belawelaye. Belê Birêz Hisên, di vê navendê de hatiye gotin ku wê lêkolînan li Rojhilata Navîn û li deverên Kurdî bikin. Ew deverên Kurdî wê her çar parçeyên Kurdistanê bin? Rast e, devera Kurdî bi rastî tevî her yek ji me navkî lê dike êk dibêje Kurdistana Bakur, Kurdistana Rojhilat, êk navê navin dilê dike. Devera Kurdî em tê dibêjin yanî ew Kurdistan e, êk bûye her çar perçeyek ku pirraniya Kurda lê dijîn. Û deverê din jî ka Kurd li ku dijîn ev navenda han bi rastî pê menî ye, dixwaze ku Kurda li hemû derê bigihîn hevdu, dixwaze fikrek, ramanek Kurd paqij, zelal pêşkêş bike. Belê birêz Hisên, karê we wê li Ewropa bê. Gelo ev lêkolînên we yên li hundirê deverên Kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê wê şêweyên kar çawa be? Wê ruxsetkirî bê an ne ruxsetkirî bê û jêderên we wê li ser zemînê bin? Ev xwe yanî ne kar taybet ne li Ewropa tenê li kesê lêkolîner ê gi divê navendê dinivîsîne ê gi kar dike xebatê dike ne li Ewropa tenê ne li hemû derê yanî ez karim bêjim em bi rastî ana ne pir in lê li hemû derê gelek dewleta hene û ev jî wek min got bangek ji bo kesên di hundir de jî bi me re kar bikin yanî hinek ji hundir jî teba wa keda wa bi me re heye bi rastî di Di navendê de wa jî tiştek ji me re pêşkêş kirî. Tu carî em maleta em naxwazin ji kesî ji ber karekî tê kirin ne karekî cihê wê gerek hebe, ne karekî ku em herin yanî em cîkî vekin û em herin moletê ji hikûmetkê ji deverkê bixwazin. Karê me karekî rewşenbîrî ye, ev karê rewşenbîrî kare bi danûstandinê jî çêbibe. Îro medya pêşketî îro. Înternet çêbûye em dikarin gelekî vê yanî vê vê mesela hanê em dikarin gelekî ji xwe re bi kar bînin û têxin xizmeta navenda xwe de. Belê birêz Hisên, ji destpêka şoreşa Sûriyê ve gelek hevrêz dihatin avakirin û digotin karê me wê serbixwe be. Pişt re partiya ew dikişandin bi aliyê xwe de û ew îstiqlal dikirin. Win weke vê navendê gelo eger win hatine îstiqlalkirin û partiya xwest we bikişêne bi aliyê xwe de wê wê demê bersiva we çawa bê? Çi partî bê? Wellahî em bi xwe em dibêjin me yanî mesafetek nav xwe û partiya de û kesa kesetiya de û nav hikûmeta de hiştiye. Yanî heya ana tiştek em pê rabûne, heya ana karê gi hatî pêşkêşkirin karê me yê karê yanî ev kesê gi di navbendê de îro mijarê xwe nivîsandin daxistine ew kesê hanê Wa bi xwe yanî mesrûfa xwe li navendê kirin. Yanî me ti alîkarî ji kesî nexwestî û ti carî alîkariyê ji devera, ji hikûmeta, ji partiya naxwazin ku tedeyî li vê serbixûna serbixwebûna me bike. Em ê karê xwe berdewam bikin, em ê dûrî partiya bin, em ê ne dûrî partiya bin bi mana em ê yanî qutbirînik di nav me de wê hebe na. Em ê fêdê ji partiya bikin di ji karê partiya heya ana kirine em bes em ê wî karê han jî têxin pê mijara han em ê têxin deverkê ku em jê fêde bikin em avayekî ser ava bikin ji bo em sibe kurd fêdê û ji vî karî bibînin û xwe bêtir li pêş bînin. Belê birêz Hisên zê pirsa xwe ya dawî ji te kim bi kurdî ji kerema te re. Navê vê navendê navenda kurdî swêdî ye. Gelo çima ne tenê navenda kurdî ye û mebest ji girêdana swêdî çi ye jê? Navenda ya û derbê? Min da xuyakirin bi rastî me ti alîkarî ji Swêd jî nestandî û ji ti dewleta me nestandî wek min got em wek kes me ev kar kiriye û em ê berdewam jî bikin lê Swêd muhlet hatiye standin divê ev çi navenda hebe çi partiya hebe çi tiştê hebe Divê deverek hebe moletkê bideyê. Moleta me ji hikûmeta Swêdî ye, yanî ev molet me standiye û li gor wêna wek ev vî karî dikin. Lê ti rol û bandora Swêdî ya ti rol û bandora partiya Swêdî ya hikûmeta Swêdî ser vê navendê tenê hew ew molet tenê me ji wan standî tişkî ditinê. Belê, Hisên Çelebî lêkolîner di navenda Kurdî Swêdî de ji Hamburg gelek spas bo dem û beşdariya te.